Niha ev dema derbas bû demekî pir zehmet bû li ser hemû gelên herêmê li ser taybet li herêma Rojavayê Kurdistanê. Me wekî şaredariyê di qat zehmettir bû ji ber ku ji bilî pirsgirêkên ewlehiyên ku derketin yê ku em wekî gelên bajarê Qamişlo seferber bûn ku em herêmê xwe biparêzin. Di aliyekî din jî gerek em dest ji xizmetê bernedaya. Ji bo wê jî karê me dibû di alî sibehê di hemû karê xizmetê be, êvara jî em alîkarê newbetê bikin bi taxê xwe re, li kolana, bi navendê xwe yê heyî jî ji ber rastî jî rewşekî zehmet derbas bû. Li kêleka vê jî him rewşa hewayê jî zehmet bû. Yanî berfekê hat, baran zêde hat. Xizmeta me pir yanî pir di milê xizmetê de me zehmetî kişand. A herî him bi me wekî dilgiraniyekê ye him jî barê me jî giran kir. Koçberên me kesê me yê ku li herêmên Tebqa û Reqayê jiyan dikirin hatin bûn mêvanên Qamişlo. Ew jî hemû dibistanên Qamişlo êdî tije bûn, hemû camî tije bûn. Tê wateya ku pêwistiyê avê bi diqat, pêwistiyê paqijî zêdetir bibe, pêwistiyê derin ku em bêjin di milê serif sihî de pirsgirêk derdikeve. Di va hemûa de barekî pir giran li ser şaredariyê çêkir. Lê rastî jî. Me jî rojê xwe endamê xwe hem di qat hiştin kar bikin, me xizmet zêdetir kir, me kesên ku carê dewamê wan 8 saet bû, carê dibi 12 saet di van roja de heta roja îro wilo ye. Ez bêjim mesela daîra me yê avê ye îro heta saet dehê şevê de kar dike yanî sahrîç heta dehê şevê jî incex dibistana xilas dike dibi roja de dîsa jî Mecbûr e bikîn wan ji ber ku tu wekî dizanin dibistan ne ciyekî ku malbat lê jiyan bikin lê şert û mercê me yî ku çêbûye mecbûr e lê jiyan bikin ji bo wê jî em hewl didin ku em jî xizmetê pêşkêş bikin herî kêm van şert û mercê ku ketinê ji wan re hesantir bikin.